بەڵێ پێشەوا گەر گوێت لە دەنگ بەڵێ. چاوێ خەلکێ سپێدە دە حەتا نها ژی li ser rûdawa Kobanê bû derbasbûna çekdarên DAIŞ carkê din bo bajarê Kobanê got ew yek jî karvedanên xwe hebû bêtir jî belkî bandora hemû Kurdan û hemû Kurdan çavê wan li bûyerên Kobanê bû nemaze xelkê Kobanê got niha got em wa dibînin jî em gel xêzanekê ne penaber ev sê sal li Dihokê. Sê sal li Dihokê ye. Ez divê min ha jî li gel jinekê biaxivim li vê dekê got li gel me ye ji Kobanê ye. Tu çawa nûçeyên Kobanê dibihîze, çawa ew zanyarî digihêne te, çi zanyarî dawî li ba te hene? Em li Rûdaw dinêrin û zanyarî terîqê îzaa re mesela em wanî dibînin, ma em kê çi bibînin. Û zikê me bîna gotiye ar bi hundirê me ketî. Miletê me gî li ber piya çû. Kê çi bibêjin? Kes mirovên te nasê te hene di nav kesên şehîd, kesên birîndar? Na heta niha ti ew tune ne lê mavayê dimirin giyê me ne. Ma îşkengî miletê me. Kobanî hema tu dibê gî ji dayik û bavekê ne yanî em miletê me yê Kobanî. Yanî ferq di mavê me tune ku. Niha te divabû ku tu wê rojê tu li wir ba an kesê li wir ba te dixwest ku li vir bin da tiştek li wan neyê? Ê min dixwest li vir bûna tiştek li wan nedihat. Da ewna ji qeyzar ax şîrin e ew çûne ser axa xwe. Va tişta van çêbû. Me hema hez dikir. Tu dibêje metirsî niha li ser Kobanê heye meselen bêtir parastin bi Kobanê divê? Wele ma em dixwazin me digot lazim e pêşmerge tew jê dernekevin. Silava me ji bîna ku serok re hê. Em dixwazin dîsa bîna berê ew ê me bike yanî. Miletê Kobanî pir bi hacê wan e. Bi hacê pêşmerge wan e. Bi hacê alîkariya wan e yanî. Em çi yanî em bîna gotî em dixwazin lê wekî alemê em bangê xwe dikine dinyayê gişkî. Ê ku dengê me darêke, ê ku dengê me dibîse. Maşalê mîna gotî qîm eke ji me re bikin. Alîkariya me bikin, miletê me bikin. Pêşewa lê bipirse ewan ziyatır rûy dawakariyekani yan dekene kuê? Kobanê li gel wî biaxivim. Hûn destêwerdana hêzên nêvdewletî ku ewana ser asmanê Kobanê ve difiriyan, îro lê DAIŞ karîbû bigihêje nav xelkê Kobanê. Yanî ew bi erkê xwe re nabin an mesele ji ber berfirehtir e. Tu çi wê yanî wê yekê çawa dibîne? Kek Pêşewan a ku ez dibînim rastî yanî gelek bi zora me tê. Em dibînin hîro meselen gotin va em gîhan Til Ebyedê û em gîhan Eyn Îsê yanî Eyn Îs li qulbeyê Kobanî bi 60 70 kîlometre e. Yanî a min xwe ez bangekê dikime her leşgerê me ê li wir. Yanî pêşdabûn tiştek e û tu paş xwe jî boş bikî ew jî ev jî karî sak e. Yanî niha Kobanî li ser sînor e. Ma evana ji ku de ji ezman dihatin ketin hundirê Kobanî. Qey ma quweta me kanî a li dora Kobanî niha Kobanî me rêzgar kir. Ma çawa qe kesê me di Kobanî de tune bû, leşker kanî ku de çûn, çawa DAIŞ ku de hatin yanî hema qet ketin hundirê Kobanî û em me îro deh têlefon kirin yanî heya heya vê esirî şari'ê Kobanî hîn tije DAIŞ bûn. Yanî ma vaj ezman de balafira nehatin. Û Tirka dibê sînorê me re jî nehatin. Hin dibên ji Cerablusê hatin gihan Kobanî. Yanî am xwe banga min li her şervanekî li wir û miletê me ê li Kobanî. Gava ku em du gava pêş de diçin, divê ku em gava li paş xwe jî boş nekin. Yanî ez bi xwe dibêm sebebek jê. Vê dekê pêwistî bi çi heye? Tu çawa dibîne pêwistî? Pêwistî heye ew hêza hêzê li wir bên bihêzkirin bêtir, pirçekkirin an divêt hêzên pêşmerge biçin, divêt layanên siyasî yên rojava meselen pêk ve bikin bêtir rêkeftinekê çêkin. Tu çi dibîne? Berî berî her tiştî yanî dibê bere çirak lembak dor xwe ron dikê. A min xwe ez dibêm ke hunermendek ez dibêjim em heya ku miletê me partiyên me çi ê miletê me ê leşgerî jî û ê siyasî jî ku heya bervehev nên ê min bi xwe baweriya min ez ez dibêm xwedê wê derê jî neke em dibê em hîn pir car wê ev tişta li serê me were ji ber ku kêfa me xweş bû em bi azadiya Kobanî re lê dûm tirsek dilê me de hebû ne ê min tenê bi hezaran jî belkî xelkên hundirê Kobanî jî digotin pêşmerge piştî ji wir hatin rastî yanî metirsiyek me re çêbû û va binê hîro jî yanî xwe xwe îsbat kirin. Bilê rojan têm lay tu jî û bêtir jî xelk. Yanî bawer nedikirin ku ê dîsa rojeke din were ser Kobanê lê bû û ew rûdaw dîsa dubare bû.